Heştaya xabirit keş daka xwe re bijê dake teyrekî min nema were min va. Şema Pîro jineka Kurd a Êzdî ye. Sihu du kes ji xwîn û goştên wê kevbîne destê çekdarên DAIŞ. Wek ku ew dibêjît 13 ji wan hatîne kuştin, nehên din jî bêserûşîn in û 10 jî hatîne rizgarkirin. Û ez rebena xelkê şecî me û ez rebena xelkê mêrê mêrîn im û ez rebena berzanê xwe me ez rebena rêzanê xwe me ez rebena cîlana xwe me ez rebena bercesê xwe me ez qijoka berkatê xwe me ez pepûka cemîlkê xwe me ez hevdala îdokê xwe î bavê çar keç û kuray me gelî êzîdiya gelî îslamê me ve werin xanî bi ser min de ke îgir berdine me kitekil mala min de nema îgir berdine me. Cîhan û Berekat û Barzan xwendevanên Kolîja Pizîşkî bûn di qonaxên dawiyê de. Her sê hatine kuştin. Heft keç û kurên min Xwedê şehdet hemû ka bê xweyî xwedan man. Hemû talib bûn. Çend hemû talibê xurt bûn Xwedê nîvê salê dizanî wê îmtîhan nedikirin hingî xurt bûn. Xwedê çend hemû wisa nacih li ewelid bûn. Çend hemû wisa çûn ji kîs min kitek nema. Ha evê ha û ha ev. Ev dizanî wî wekê em hatîn me ev kiriye bin kuşinê terempêlê heta bes me ev xelas kiriye ha ev. Nivêce ev çi tişt e? Di niha de ev malbat çaverêyî kontrolkirina Şingalê ne. Çaverêkirinek ji bo xerîbiya cihê ji dayikbîna cegerên wan. Me divê bes Şingal bibin em çin hestiyê xwe bînin û ê sîrê me bînin û me tiştekî dî nabe. Bes me hestiyê xwe anîbane me gor û kifin kirban. Wê xisîrên me hatban me tiştekî dî nabe. Wek ku ew dibêjin her nehên di destê çekdarên DAIŞ de mayîn, wan zanyarî li ser nînin. Ji wan a pênc keç û çar zarok in. Gelek dil li Şingalê hatine sotin, gelek mal jî hatine wêrankirin. Di noke de ev malbat, mîna hezareha malbatên dî yên Kurdên Êzdî çaverêyî kontrolkirina Şingalê ne. Ji bo hindê her çi nebit, bi rovatîn kes û karên xwe şad bibin. Xerîb Mecîd, Rûdaw, Kempa Çem Mişko.